Ronî Şamliyan derhêner û akterê Kurd ji nava Festîvala Fîlman li gel min e. Ronî û Meryem Semedî ku xelka Rojhilatê Kurdistanê ye bi hev re fîlma bi navê Xaniyek Nêzîkî Tavê kişandine. Ronî tu bi xêr hatî, kêfxweş bûm tu ji nava Baz dil bixwîn. Ronî tu dikarî ji te çend car in beşdarî vê festîvalê dibî, vê carê festîval çawa bû, te çawa dît? Rêz û silav dir bixwîn gelek gelek spas. Xwedê vê carê her car her wext baştir dibe ye. Vê carê jî em yanî hîn baştir e. Û bi rastî jî em vê carê kêfxweş in bi filama me gihîşte peşbirka dawê. Sibeda zaten riya dawê ye. Em bi hêvî ne ku em xelatekê bistînin. Lê belê ez xemgîn im min hez dikir hevala min jî Meryem Semêdî derhenara filmê ew jî li vê derê hazir bê. Ê mixabin derfet jê re der çê nebû nikambû bata yanî em pir kêfxweş in li vir bi rastî qelebalix milet gelek pir e. Baştir e ke Ronî Ronî vê carê te baştir dît ji li gor salên derbas bûyî? Erê vê carê ji sala çûn çêtir bû. Sala çûn ji a berê çêtir bû. Yanî şaşetî ku dibin her sal dikin ku çêkin. Yanî spaziya xortan dikin bi rastî ser kar dikine yanî. Gelek baş e yanî. Asta filmên beşdar bûne çawa bû? Filmê beşdar zaten ê ku gihîştine peşbirka dawî ew 25 film in ji 1150 filmî. Bi taybet filma me jî tê de ye. Yanî film ne İtalî hebûn gelek film hene ê alemî yanî. Em hêvîne sibe de em nizanin yanî ça film gî baş bûn. Çünkü ev Yanî va 25ê dawî ne yanî ji hezaran film ji nav girtine bi pirwarqas dewlet hatine ev filmana. Filma we behsa çi dike? Film filma we behsa çi dike? Filma me behsa şeva Kobanê a reş dike. Ew kesek ji wa kesê hane ku ciyana xwe dest nedan. Ew kesa Em ser şexsekî sekinîne bi taybet yanî derfet çûke çûku film kin ne yanî em ser şexsekî sekiniyane. Ev şexsê ku şeva Kobanî ciyana xwe di ciyana xwe de ma hema zarokê xwe di wê şevê de hatin kuştin yanî bi destî Daiş. Behsa wî Komkujiya Kobanê ye. Behsa komkujiya Kobanê Kobanê dike ji aliyê DAIŞ'ê ve. Vê carê terkîz terkîza festîvalê li ser çi bû? Tiştekî taybet hebû? Bi xwedê vê carê yanî her sal tiştine nû hene yanî bi rastî ez gelek kêfxweş bûm yanî corî gelek giran bûn. Corî li Ewropî Almanî hebûn. Hinek Amerîkî ne meselen Kurd in ji Kurdistanê ne yanî yanî kesê profesyonal ew na corî bûn. Evana eva gelekî baş heye yanî evaya teebî ku merî di filmekê de teebê ji bi boş nare yanî. Filma we şansê wê çiqas e Ronî? Ya xelatê, ya wergirtina xelatê. Bi xwedê filma me ez dibîm 90%. Sibe da ez 90% xeberê bidim. Wellahî kêf xweş. Yani çi ku ez corî gelek li vir bûn, Alman jî bûn. Ez bi wan re aqifîm, min dît yani kêfa wana gelek ji ji filma me re hatibû bi rastî yanî. Filmê gelek baş hîn hene yanî. Em hêvîdar in ku em xilat bistînin yanî ez dixwazim bi rastî em ez û Meryem Semedî yanî em simboleke Arî Mêrkan dixwazin di malê xwe de. Heqê heqê we ye tu dibêjî yanî heqê we ye hûn wê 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 xelatê bibin. Ez bawer dikim erê. Ev prodüksiyoneke qasî Meryem Safedî xelka Rojhilata Kurdistanê ye we film li ku derê kişandiye Ronî? Film yanî ez te re çawa bêjim film li Rojhilatê Kurdistanê kişandiye. Aha yanî. Kurdên Rojava û Rojhilat bi hev re di wê filmê de cih digirin. Gelek gelek yanî ez bi rastî spasiyê giyan dikim bi taybet bi taybet derhenera mezin yanî Meryet Semîdî yanî bi rastî pêçê xwe di vê filmê de yanî xuya kirin hîro pir nuqta hebûn pir kes bi min re Jurnalîst li vê derê axifîn yanî nuxtene gelek baş bûn fikra Meryemê bûn bi rastî yanî ez kêfxweş bûm pê re kar kir yanî bi rastî û Rojhelatî Kurdistanê yanî spaziyek ya hevalê hane ku bera kar kirine yanî bi rastî ez kêfxweş im min bi wan re kar kirî. De em ê li bendê bin kak Ronî sibe hêvî dikim tu bêjî dil bixwîn min xelata Festîvala Kobanê wergirt her serkeftî bî kêfxweş dibim. Spas dikim. Zor zor. Spas dikim, spas dikim. Ez e ku min stand ez te re suret bişînim. Bişîne em ê jî belav bikin di di Rûdawê de. Zor spas. Gelek spas dikim. Derhêner û akterê Kurd Ronî Şamliyan ji bajarê Essen ji Almanya. Spas dikim. Ser baş.